Îro 18 Çileya 2020 sê sal li ser şehîdbûna Pêşmergeyê Leşkerê Roj Mihemed Emîn Silo re derbas dibin. Di roja 18 Çileya 2017 de Pêşmergeyê Leşkerê Roj Mihemed Emîn Ehmed Silo ji ber birînên xwe di şerê dijî rêxistina Daişa terorîst de li bereya şer li Eskê Mosil ku ji aliyê nîşanvanekî Daişê ve hatibû armanckirin, şehîd bû. Pêşmergeyê Leşkerê Roj Mihemed Emîn Ehmed Silo di 15 Çileya 2015 de tevlî hêzên Pêşmergeyê Roj bû û cihê xwe di beşê siyem yê Betlona Siyê de ji hêza yekê de wekû cêgirê fermande di nava hêzên Pêşmergeyên Leşkerê Roj de digirte. Û beşdarî di şerê rêzgarkirina Guêro Xazir de jî ji terorîstên Daişê kiribû. Xwendina xwe ya seretahî li dibistana Mensûr sala 2000ê temam kir û ya amadeyî li dibistana Telaih berdewam kir lê ji ber rewşa jiyana rojane û ya aboriya zehmet xwendina xwe bi dawî neanî û berê xwe da kar da ku debara jiyana malbata xwe bike. Şehîd Mihemed Ehmed Emîn ji dayik bû yê yekê meha nihan ji sala 1994an ya taxa Meyselûn ya bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye. Lê zêdê xwe gundê Xirabreş yê ser bi bajarokê Tirbispiyê ve bi xak hat spartin. Ji destpêka damezrandina xwe ve û ta niha pêşmergeyên Leşkerê Roj ji bo parastina gelê Kurd û xak û sînorê Kurdistana pîroz di amadebaşiyê de ne û bi dehan pêşmerge bi merdî şehîd û birîndar dane û dastanên dîrokî di şerê rûberûbûna hovên ser demê Daişa terorîst û dijminên Kurdistanê de tomar kirine.